Ez Yûnis Silêman Hemo me ji Tilkermê me, ez sakinê Dirbêsiyê me. Nan garis gelek tevê kirinê yê. Bira hemkî garis kêm bikin û arvan pir e, genim pir e, bira ê baş bikin, alem guneh in, feqîr in. Arvanê baş bera hemkî biqedimînin ji milet re, feqîr in milet. Ez Ebdulxenî Şêxmûs ji Dirbêsiyê, ez di eyanê Dirbêsiyê de me ji bo nan, wela îro çend roj nanê wan nayê xwarin, zikê me pê dêşe, garis e, yanî gelkî ne baş bûye û milet wê çi bike la hewla wela ev tiştê. Em ji rêberiya xwe dixwazin gilvî miqate be, ervan miqate be. Gi riqaber ser hebe. Em bi hêvî ne û em spasiya we dikin. Ez Osman Ebdulezîz Me'emê me. Wed'ê nan xirbitî. Bera hebkî em hêvîdar in. Nan hebkî xweş bikin. Milet rê wed'ê milet xirbitî. Mûsim nayê. Şoxul tune. Hereke kêm e. Alîkariyê milet rê bikin. Milet alîkariyê wan bikin. Em dixwazin em yek perçe bin. Em dixwazin em hevalê hev bin. Em bin şimal bê, kurmancê Tirkî bê, kurmancê Îranê bê. Em giş birayê hev in. Lazim e em ji hev re baş bin. Em serê hevdu sûn bixwin. Xwedê ez spasiya we dikim. Hemed Bavê Raman ji bajarê Serêkanî em koçber in. Em ana ji Dirbêsiyê rûştine. Dirbêsiyê rûştine. Ji bo rewşa em bêjin aborî li vê derê baş e. Yanî milet pêwîstiyê wê digê, nanê wê digê. Ji bo nanê firnê, nanê firnê demekê çend roja tevlî arbaneyê garis tevlê dibû. Dîsa baş bû me dixwar nemetê. Merî ser vê nemetê xwe mezin nebîne. Wana nan derdikeve gelkî baş e, mimtaz e. Nanê Dirbîsiyê bi şiklekî em bêjin ji bajarê hemû bajara çêtir e û nanê wê gelkî baş derdikeve. Em spas dikin rêveberiya Dirbîsiyê û karê wan û xebatê wan. Ez Mar Hecî me, bajarê Serêkaniyê me, ez Dirbêsiyê rûniştime. Me yani wed'ê nan ke şekil am ana garis pir xistî nav ege kemiya hindik têx nav belkî baş be bes wela kemiya pir be bi xwedê nayê xwarin. Bi xwedê em tîne em dixin beradê du saeta namînin nan diferitin. Ez şo yani ez hêvî dikim ku nû hebkî ser bisekinin ke ev nana hebkî baş bike kemiya ev garisa kêm bike belkî hebkî çêtir derkeve yani. Nan zerkê. Û bi Xwedê îja bayê me dengê xwe giyandî we îja ka hûn çawa dibêjin ava ez jî dibêjim ez dibê nan yanî diferite. Em tînin malê du saeta diferite nan. Nema tê xwarin. Saeta we jî xweş be û mala we ava be. Ez Zekeriya me ji bajarê Dirbêsiyê. Ji bo nan berî berî niha ne baş bû bi carê re. Demê pêş de hebkî baş bû. Bes em heyê şixulê 10 roja 15 roja em nan dibin wilo lewnê zer zer û niza kevir tê de ne çi tê de ne. Ez Muhemmed Hesen Oso me rêveberiya firna Dirbêsiyê me. Xwe ji bo meşaklê nan û pirsgirêkê derketine. Wek her kes zane berê demekê nanê me çilo bû, cudayî çi astê de bû. Ji ber ev krîza derketî a tunebûna ard û kêmbûna wî û kêmbûna bi şekl am kêmbûna genim yanî. Heval fîrar bûn kemiya ji garis tevlî ardê xwe kirin. Ew kemiye jî bi nisbak yanî ne ew nisba a tê kirin ji xelkê re û tê wilo li ser wê gilkê giran dikin. Yanî hê heta 20 bilmiyê ji nisba garis dixin nav. Ew nisbe jî yanî nisba meqûl e yanî bi şekil am yanî ilmiyen garis dibi ji arvan re. Belkî hebekî cuda nan Ne wek berê baş e, ber ku garis ewil car em bi kar tînin. Bes dîsa jî em muhawele dikin roj bi roj em vê çikê vê mişkilê derbas kin. Ji alî alî cûdê de îro ji do çêtir bû, do ji pêr çêtir bû yanî cûde belkî ne ew hedê ê meqûl be dîsa jî cûde baş e. Arvan garis tê de em nabin yanî nikarin ser milet veşêrin. Garis tê de bes garis nisba wê 20 bilmiyê ne ew nisba a pir e. Ji xwe em boga nî ser ziman jî em muhawele dikin roj bi roj em vê pirsgirêka a garis hel bikin. Ji xwe belkî jî xebera gelê me jê heye no dîrasa kevala çêkiriyê no genim îstîrar bikin. Ew ê hey çara cêr bê dîtin yanî maqûl wan namîn ew ê çê bibe roj bi roj. Dîsa jî xebera me jî yanî ne ew hedê tu bêje em roj bi roj dixwazin nanê me baş bibe. Hebekî karmendê me jî nihin. Hûn zanin karmendê berê bi rejîmê re kar dikirin bi me re cem me kar nekirin sekinî karmendê me nihin û malê me yî fenî ew asasê firnê ser fenî nayî malê me yî fenî bi rejîmê re hûn berê bi me re kar nekirin malê me nihin roj bi roj baştir dibi yanî cuda nan îro em tên belkî baştir e ji do wek manî ser ziman roj bi roj baştir dibû em soz didin heya ji me tê em ê nanekî baş daxist nav gelê xwe re ji miletê xwe re.